Ji bo wergirtina dawî zanyarî li ser rewşa Efrînê me biçin cem Comerd Hemdûş, berpirsê beşê Rojavayê Kurdistanê di Navenda Demokratiya Mafê Mirovan li Kurdistanê bi riya Skypê ji Almanyayê li gel min e. Berêz dema te baş be, dawî zanyarî di roja hevdehan de ya êrîşa ser Efrînê çi ye? Berêz Comerd, pêşhateyên herî dawî li Efrînê îro çi ne? Belê, ji aliyê navçeya Şera ve dest pê bikim, ji aliyê rojhilatê Efrînê îro topbaran û şer û pevçûn di navbera hêzên Tirkiyê û grûpên Îslamî li aliyekî û hêzên YPG'ê li aliyekî dî di derdora gundê Dîkmedaşê heta derdora gundê Erebwêranê derketibûn. Şer û pevçûn heta niha berdewam in. Hêzên Îslamî ragihandibûn ku wan bilindahiyek nêzîkî gundê Dîkmedaşê xistibû bin kontrola xwe. Lê heta niha ew gund hîn nehatiye kontrolkirin ji aliyê grûpên Îslamî û Tirkiyê ve. Li aliyekî dî jî li navçeya Bilbilê ji aliyê bakur ve heta niha şer û pevçûn berdewam in. Hêzên YPG'ê ragihandibûn ku ew hinekî pêş ve hatibûn, hinek xalê ku beriya çend rojan ji dest dabûn vegerandin bin kontrola xwe. Her wiha li aliyê Rajo jî balafirên Tirkiyê careke din navenda navçeya Rajo armanc kirin. Bi dehan roket li navçeya Rajo û derdora Rajo jî ketine. Her wiha navendeke pizîşkiyê ya Heyva Sor a Kurd hatiye armanckirin. Heta niha jî em nizanin çiqas ziyanên wê jî çêbûne. Li aliyê li aliyê Rajo jî şer û pevçûn berdewam dikin. Heta niha grûpên îslamî jî ragihandibûn ku wan ew gund gundek bi navê gundê Sûrkê xistiye bin kontrola xwe lê heta niha ev yek nehatiye piştrastkirin ku YPG ew gund ji dest daye lê na. Her wiha li aliyê li aliyê başûr jî başûr û rojava li aliyê Cindrêsê şer û pevçûn berdewam dikin bi taybetî li aliyê derdora gundê Hemamê, derdora Çiyayê Qaziqle, gundê Kefersefrê, gundê Hesîrkê ji ber ji ber wan bi armanckirina artêşa Tirkiyê ji deverên sivîl ku tê de hene welatiyek jî ji xelkê Cindrêsê birîndar bûye. Yanî ta niha tenê şehîdbûna yek welatî hatiye belgekirin di vê rojê de. Îro yek YPG'ê şehîd ketiye, sisê dî jî birîndar bûne ji yê YPG'ê û yekî dî jî sivîl birîndar bûye. Baş e, rewşa Cindêrsê bi taybetî wekû doh jî te behs kir berêz Comerd ku xelk yên ku derbeder bûbûn ji Cindrêsê beriv navenda Efrînê hêdî hêdî vedigerin malên xwe li Cindêrsê. Baş e niha rewş çi ye? Xelk careke din derbeder dibin beriv navenda bajêr? Bile hatina xelkê ji vegera wan yan yên bêjin vegera wan ber bi Cindrêsê ve Kêm e, ne hejmara ku bêjin xelk giştî vedigerî ne xelk giştî venegeriye ji ber hîn metirsî heye. Heta niha topbaran berdewam e, şer û pevçûn berdewam dikin. Heta îro jî li derdora navenda navçeya Cindirêsê bi xwe çêbûbû, topbaran çêbûbû. Metirsî jî xelkê. Xelkê li navçeya Cindirêsê mane bi xwe di jêr zemînan de dimînin û yê piranî jî çûne navend sentera bajarê Efrînê bi xwe. Heta niha jî yanî wek berdewam pêwendiyê bi Efrînê re dikin. Gelek kes hene yanî bê mal in, cihê wan jî nîne. Ev jî ji Netewên Yekgirtî tê xwestin, ji rejîma Sûrî jî tê xwestin ku alîkariyê pêşkêşî wan derbedera bikin ku van wan xelkê sivîl ji vê serma û baranê biparêzin. Baş e, li eger em li nexşeya Efrînê vegerin ew gundên nêzîkî yan jî yên li ser sînorê Idlibê dikevin rewşa wan çi ye? Çi çekdar ji Idlibê derbasî Efrînê dibin bi riya wan gundan? Heta niha li wê derê pêşveçûn zêde çênebûye, pêşveçûna gelkî kêm e, gelkî sînordar e. Pêşveçûna herî zêde ku çêbûye ji aliyê bakur ve, ji derdora navçeya Bilbilê li wê derê pêşveçûn çêbûye. Lê heta niha ev şer pevçûn berdewam dikin, hêzên Îslamî hewl didin aliyê navçeya Jinderêsê re xwe derbas bikin ji ber ew navçe li wê derê deşt e dixwazin xwe bi wê re derbas bikin navçeyên xwe bigihînin çiyayê Qaziq li jê re dibêjin û ew çiya ew çiya cihekî stratejîk e wan wî çiyayî kontrol bikin û karibin Efrînê ji hundir ve dûrpêş bikin. Baş e hin agahî hebûn ku karwanek ji çekdarên çend grûpên ku li Idlibê dimînin bi riya gundê Kefer Losîn li bakurê gundewarê Idlibê. derbasî Tirkiyê bûne da ku derbasî Efrînê bibin û beşdariyê di wê operasyona li Efrînê bikin û ev yek piştrast kiriye? Zanê ev tevgera grûpên îslamî ji ji hundir Idlibê bo Tirkiyê ku vegerin derbasî aliyê Ezazê bin yan vegerin ser sinûra aliyê Efrînê ev tevger berdewam heye. Lê hatibû ragihandin ku grûpa îslamî yek ser bi navê yê Zengî ew grûpeke dî ve li vî bûn ku derbasî axa Tirkiyê bin ku werin şerê Efrînê bikin. Lê heta niha li gorî zanyariyên me tenê ev hêzên berê kom bûbûn ev niha li vê derê şer dikin. Mebesta min jî hêzên îslamî ku berê Tirkiyê anîbûn ser sinûrê Efrînê. Lê yê grûpê ku nû hatine ti agahî li cem me nîne û me nikarin piştrast bin ku ew grûp tevlî şer bûne yan na. Baş e, çalakvanên xwecehî jî dibêjin ku ev du roj in dengê balafiran li ser esmanê Efrînê kêm bûye. Rast e ev yek? Belê, dengê balafira kêm bûye, ew jî vedigere du sebeba ez dikarim bêjim. Destpêka ku êrîş dest pê kirin, navendên YPG'ê hemû li derve bûn, navendê wan diyar bûn. Lê niha navendê wan veşartî ne. Ev yek ku kêm bûye, bi taybetî em bêjin wek li aliyê navçeya Şera û piştî ku artêşa Tirkiyê grûpên Îslamî destê xwe danîn ser çiyayê Parsa Xatûnê û gundê Qeserê li wê derê, di wê hingê ve çûnhatina yê ezmanî balafirên Tirkiyê li wê derê kêm bûbû. Îro jî balafirên Tirkiyê li navçeya Raco xistibûn. Li gorî zanyariyên me îro ev balafir negiha ser ezmanê navçeya Raco lê tenê ji aliyê Tirkiyê ve ew êrîş pêk anîbû. Gelekî spas ji bo zanyariyên te û ji bo tevlîbûna te ji Almanya bi rêya Skype Berêz Comert Hemdûş, Rêveberê Beşê Rojavayê Kurdistanê di Navenda Demokratî ya Mafê Mirovan li Kurdistanê tu li gel me bû.